Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro li ser guherîna desthilata Beşar El Esed û û guherînên siba rojê. Di çarçoveya vê mijarê de em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamoste û lêkolîner Welîd Çolî. Mamoste tu bi xêr hatî. Silav û rêz. Her wisa mamoste Mihemed Nûr siyasetmedar mamoste tu jî bi xêr hatî. Serçava. Berê mamoste yekser em ê dest pê kin ji xwe desthilata mala Esed, malbata Esed diruxiya. Rejîma Esed di derdora 54 salan li ser stûyên gelê Sûriyeyê spandî me bi şêwazekî tund. Lê tiştek ku hat kirin wek dişkavekê bû ji miletê Sûriyê re ji gelek ta jî ser asta navdewletî û herêmî jî. Gelo çi çêbû? Şêwazê. Yanî bêguman yani ev hilweşandin esasen yanî mero karib nerinkê lê binergo yanî rewşa gog heyî derbas bû esasen dirêj nekiribaya gerek 2012 baya ev rewş me dîtibaya. Û belkî 2012 de jî wê ne vê rewşa ana encamê ku piştî hilweşandinê deqe bi deqe gem şopîn em dibînin bê çi derdikeve li şopa wî ne yanî valabûna gişt bê çi derdikeve. Niha wek em dizanin yanî muxalefeta sereke ku dixwest hilweşandina rejîma Esed û a tedî wek bi rengê xwe yî diplomasî ku heyat tefawut jê derket. Yani em dizanin ku îtîlaf bû û artêşek jî çêkirin artêşa navê kirin artêşa netewî a Sûrî. Lê di van bûyerê salên derbas bû em dizanin ku Tirkiye ev her du yanî beş jî beşê siyasî jî û eskerî jî her du jî himêz kirin. Yanî zêdeyî wêna yanî ew kar jî anîn him siyasî û him leşkerî jî bikar anîn wek em dizanin xaka Sûriyeyê yanî beşekî gelkî mezin ser yanî texmîna min did ser 9000 kîlometre yanî dagirker kir. Ji bo wê yanî ew çarçova ku ji Jinêv derket asasen a biryara yanî biryara navnetewî a ku di do do 54 di ew ê di çarçova Astana de û minasa Astana de ewaya van taybet di orta Tirkiye û û Rûsyayê de û Îranê de vaya bi kar anîn. Ev demê em dibêjin ji 2015 û 16 heta vê qonaxa gemgiyanê Yanî heta 2023 ya. Asas evaya giş wek çawa rawestandinekê ji krîza Sûriyê re bû rawestandinek ku bi rengekî Çareseriyek siyasî. Yanî ew jî nehat dîtin. Tenê bes mesela tedî dibêjin dibê agirbestîk û di hundirê wê agirbestiyê de gelek guhertin jî çêbûn. Yanî guhertinê demografîk çêbûn. Em dizanin ser 3 milyon 4 milyon insan re ketin wê yanî parêzgeha Idlibê di wê qorziyê diban hesirîn. Ê ganî ji Humusê wê gawinê. Ana yanî em dixwazin vê bêjin ka çima û kê kir. Yanî em dixwazin bigê vê netîceyê. Bi taybet yanî guhertinê ku heftê Oktoberê çêbûn. Ê emeliya ew çalakiya Tofan Eqsa gok çêkirin. Hemasê çêkir. Ew ê hişt yanî rewşa siyasî a herêmê bi temametî bêguhertin û him jî rewşa yanî a sereke bi temametî ew rewş wêna bi temametî giş zîvirand yanî İsraîlê ne bandor bû bi rengekî fermî di krîza Sûriyê de lê tenê yanî ewleya xwe li ser asta wek bê kîlometra dît yanî heta di îtîfaqiya 2018 de gok bi Rûs Ew kirin tedî mesela başûrê Sûriyê di Der'ayê de di mentiqeya Hewran de. Yanî me xwesteka Îsraîlê digot 80 kîlometre bes hêzê Îranê dûrî me keve zêdeyî wê na. Yanî cuda cuda derbên ku çalakiyek li hedefê li ew nuqatê Îranî dixistin. Yanî niha bû temşît yanî wek çawa mesela wek bû şerekî berfire Îsraîl da pêşiya xwe sînorê xwe yanî ewleya xwe berfiretir kir. Yanî Sûriye jî ketine bû wek em dizanin got Hemas dawî kir yanî ew hilweşand. Li Îranê jî şerê ezmanî pêr kir yanî dest kê Îranê jî Hizbullah wek em dizanin ê gelkî giran bû di Libnanê de ew jî hilweşand. Ma Sûriye Sûriye yanî ê herî ew ê tê diyar kirin ê heyr tensîq dikir yanî bi Bi hêzên rojavayî re yanî taybet Brîtanya bêjin pişt perdê ve yanî bêjin pişt perdê ve ew dikir tê diyarkirin ku ev rêxistin bû tevî ku ev rêxistin. Yanî van hêza yanî van dewleta jî ew li cem wan dê ew ê de lîsta trolê de bû. Û li cem Tirkiyê jî dirêza lîsta trolê de bû. Lê ev hat hilbijartin yanî ev hêzaya hat hilbijartin ew bike. Tiştê ku hebû yanî belkî ev jî ne di wê suretî de bin rast derfet ji wan re vebe û karibin bigê Şamê ev jî ne belkî. Yanî dîtin Şam hilweşiya, piştî wê Hema hilweşiya, piştî wê Humus dîtin ku ew hêzê din jî hatin di aliyê yanî ji aliyê Huran û ew yanî rehetîk di wê dîtin û rejîm jî ji xwe Niha îja ev rola Rûsya û Îranê me neme got Îran zeîf û Rûs bi xwe jî yanî tê diyarkirin tê diyarkirin ku Rûs yanî bi bi ew ê yanî rolek İsraîlî taybet. Yanî tê diyarkirin ku Rûs bi wê qane bûn yanî got parastina wê di ava germ de yanî cîkî jêr bê dîtin û heta niha jî yanî nîqaş ser bargehê wê nebûne êk di Himêmîm de. Ji dervî wê na yanî hêvîk Rûsa ew jî teebî yanî. Di di şerê Ukrayna dîsa sê sal di wî şerî de wek yanî îstîzav bû bi rastî. Ve bi hêviya hatina serokkomarê serokê Amerîkayê ne bi hêviya hatina wê got daxuyaniyê Trump di diyar kirin ku ez ê çareser bikim. Rûs jî dixwaze bi wecekî çawa bê spî derkeve ji vê meselê. Tê û Esed jî ew nema rexba ku felen beş Esed rejîma Esed karibe berjewendiyê Rûsa gişa parêze di Sûriyê de ew jî giya bawerîkê ku wê jî nikare bike. A sereke rola Rûs bû ku Rûs ew parastin lê nekir yanî. Di vê di vê çarçovê de yanî niha proje bû projakî rojavayî taybet yanî. Yanî rola Amerîka û Amerîka eşkere dibêjî dibê yanî çi pêşveçûnê siyasî çê tê çê bibe ji xwe ez ê tê hazir bim. Wek em dizanin yanî rûştina ew ê yanî rûştinê gok çê dibin ana taybet û heta Blinken jî da diyar kirin berî di roja got em tewasilê bi war dikin û em dirin Şamê. Zêdeyî wêna ev xalê gok tenî ew nîqaş tê dikirin em karin dûrê nîqaşê bi xalê gew. Belê mamoste Mihemed Nûr ana wekî ku tê dizanî mamoste Welîd jî got ana Heya Tehrîr Şam di lîsteya terorê de li aliyê dewlet welatên rojavayî ve û hem jî aliyê ta Tirkiyê ve jî ji Amerîka ve. Lê pirsa ku tê kirin ta kîja radeyê wisa wek Amerîka wek dewletê rojavayî wilo pişterast in ji Heya Tehrîr Şam ku car dî dîze wê wê hiş û ramanê tund ê radîkal ku careke dî lê venegerê û car dî wek bibêjin roleka neerênî bileyzê di herêmê de. Tuma rast e yani ana wek tiştê ku Sûrî çêbû ne hema wilo ji ber xwe çêbûye. Bi muxetet û dîraset hat çêkirin. Ji ber ezma Sûrî giha astekê ku bê çareserî jê bê dîtin. Heya wek tu berî serê salê gerek netaic bên xuyakirin ji van mudaxelatê wayî ku hundirê Sûrî çêbûn. Wê divê hilikê jê bibînin. Ev dewletê ku derbasî hundirê Sûrî bûn hek Amerîka bê hek Rûsa bê hek ev mecmuatê murteziq ku hatin çêkirin evan ne ji bo xêra miletê Sûrî hatin ne ji bo bê muşkila Sûrî çareser bikin. Ev hat ji bo tewzî nifûz helikî karibê çi ji xwe re bibê vir. Ve ana Heyet Tehrîr Şam ser wê nasekî Talya wê na nuqta wana ser wê nasekî Heyet Tehrîr Şam cüz'ek ji Cebhet el Ansar Cebhet Cebhet el Nasra bû. Cebhet el Nasra Di qayma Irhabê de. Li vê dikê ji bo ku karibe vî navê xwe biguhere, karibe karkî pê bikin, Amerîka jî û Îsraîl jî û Brîtanya û heta Tirkî jî ji wan rê vekir. Karkî karibe bidin meşandin navî kirin Heyet Tehrîr Şam û ew derxistin û bi navê Heyet Tehrîr Şam ew dameşandin. Lê sîfeta Irhabê li ser heye. Sîfeta Irhabê ser nayê hêlanî. Kengî wê ser bê hêlanî? Heta binerin di warê emelî de ka heya kîja derecê kîja astê karibe vî însanê hanî bi karê karê ku jê tê xwestin pêk bînî. Piştî wê na wê merhelek dî anan bînin bîra xwe li Misir ev tistana çêbû. Wexta Mirsî bû reîsê Misir fitrakê wekî îslamî ketin ser hikim dî. Îdeolojiya îslamî di vî zirfê hanê de li ser şiûbê mentiqê nayê meşandin. Milet qebûl nake yanî tu vegerê 1500 salî ber û paş vegerê. Ê ji bo vê na fitrakê hêjin tarî jî înqîlab lê rakirin ew rakirin însanî xwe car wî danî ser ew danî terefekî. Yanî ne dûr e evana jî heta niha erê vî eslûbê xwe yê nerm bi va gotinê xwe yê xweş dadikeve nava milet in û ez ê Sûriyê bikim Sûriyekî demokrat mafê her kesî cem mehfûz e her tiştî zê ez ê bidim meşandin yanî hetanî tiştine qewanîna ana derxêzê eskeriya ji barê hilînim em ê rewatiba zêde bikin em ê her tiştî yanî demokratîkê derdixê bi şekilkî ku însan hemî ji xwe razî bike. Lê maalesef di bin re em ne xwedî vê gotina halê. Êgo ew anîn jî zanin bê heddî wî heya kîja derê jî û ew jî bi xwe zanê ke Yani kare bikarin bibêjin weke carna weke erebî dibêjin di bin îxtîbarê de ye ta rewş. Di bin îxtîbarê de ye ana di bin îxtîbarê de ji ber ana civîna ku li Urdun çêbû ew civîna ku li Urdun çêbû qewaid û ususê mebadi'ê ê murtekizatê ê asasî ê hundirê Sûrî di danîne. Ew tişt danîne. Divê îltîzamê va qirara bike. Îltîzamê va meselê hanê bike. Ew wek şeklekî ku ana nikare ji bin hikmê van tewcîhatê ku jêr hatine danîn, beramicê ku jêr nikare ana ji bin derkeve. Lê mesela Tirkî ku mudaxila hundirê Sûrî dike û dextê li ser dike û tiştê ku em bêjin divê nêzîkî me jî bê, ne dûrî me bê. Yani me jî ji ter ecwa ehlî andir hetayê gote derbasî Helebê bû bê şer û û di fitrakê teng de şeş heft roja de te Sûrî hemû fetih kir. Ewana muxetet bû. Eger muxetetê berê tune ba nikaribû vê dema teng de van cezatê hanê hemî bi teref dibînî. Ji bo vêna ana jê tê xwestin anaka karkî ana bide meşandin di bin îxtîbarê de yî heya kîja derecê radeyê bimeşî. Mamosta niha pirs tê kirin aniha bibêjin niha mamosta Welîd jî got wekî gotî dizanî jî ku alîkî siyasî hebû di tefawudê de, di danûstandinê de bi rejîmê re û li Astana û danûstandina bera Amerîka û Rûsa û Îran jî piştgiriya wan dikir û beşekî wayê leşkerî jî hebû. Pirs tê kirin çima Amerîka yan bijîn dewletê Rojavê piştgiriya Tehrîr Şam kirin û ew dane pêş, çima evî dîn nedan pêş? Ev pirs tê kirin. Evana jî ê min li gor mefhûmê ku ez jê fêm dikim, evana ji bo ku karibin Îran û Rûsa ji mintîqê dûr bikin, ev hedefekî wayî ewil bû, hedefê wayî zik jê ev bû. A dîtirê karê xwe pê dameşandin, rakirina Beşar, di rêya wî re hat rakirin, meseleya Îranê ji mintîqê dûr kirin, ev ketaîbê Hizbullah û mecmûatê wayî ku Sûrî dibû ew jî derxistin. Ev hêviyek Îsraîl bû em bi derece ula ku van kesana dûrî mintîqê bike. Û me hat û dûr ketin û rakir jî heta Rûsa ana ne musteqir ana hêdî hêdî jê bar dike derdikeve. Û tiştê ku mabû jî ji bo ev sîlehê ku Sûrî dimayî nekeve destê van herekatê radîkalî ana ku ana xwe nerm dikin û bi uslûbkî û li xweş milet meşin ev sîleh nekeve destê wan carek de bi qewet ji wana re pê İsraîl nehedidîn me dît bê İsraîl çi kir hemû mewaqi'ê sîleh ê ku bi Hizbullah girêdayî bû û ê ku di nîzamê de bû wana hemû teqandin ku ji bo bibîne bêqewet tiştê ku ceser imla bikin wilo bimeşin. Belê. Mamosta Welîd anha ev ev liv û tevgera dewletê Rojavayî ya bibêjin Amerîka heger û heger İsraîl ji xwe ji pişt perdê ve tu nabînî wek em bibêjin tehîdkirina Tirkan rola Tirkan di vê yekê de ev yek a duyem belkî hinek ji wan weke dibêjê Muhelîlên siyasî ew çavdêrên siyasî dibêjin dibê Cîferî bi xwe wek muhendisekî bû ji vê herbê re. Çi re derîna te ye? Yanî niha kêm zêde rola Cîfrî di di vê meseleyê de yanî wek em zanin beriya wê Magork bû yanî ew bû di wextê demê Obama de û heta demekê jî di piştî 2017 texmînan heya 19 jî ma Magork yanî. Yani Cêvrî rola wî bêtir nêzîkî Tirkiyê bû. Yani wek çawa eleqet wek têkilî têkilî bêtir Tirkiyê re bû. Rola wî got bi Tirkiyê re yani çawa bû? Zexta got Tirkiye li vê herêmê dikir ji ber ku muhlen di 2014 de got şerek hat lidarxistin berî DAIŞ û hêzên YPG ji Kobanê dest pê bik heta hêzên Qesedê derket 2015 Ma wek yanî helîfekî sereke bi hêzên koalîsyonê re bi şerê DAIŞ re. Ve ev bû wek pirsgirêkek yanî cem hêzên koalîsyonê bi rêveberiya Amerîka ku tewafqekê têxin orta siyasa Tirkiyê de yanî a ku te dî dawa hilweşandina çi statoyê Kurdî hebin ya jî destkeftê Kurda hebin ji dest pêkê dawa wê yanî dewam e ku karibe vêna rawestînî. Rola Amerîkî ev bû yanî tê bîra me 2019 de mesen Cêvrî yanî xwest ki ew bike bi rengekî ji renga xwest ki yanî şerê serê kaniyê bi çareserîkê jêr bivîne proje jî qedim yanî pêş kirin ji Tirkar lê dewleta Tirkî jî qebûl nekir ez dibêm wê çaxê bi xwe asasa Cêvrî ew rola wî yanî a cidî tune bû ji bo parastina herêmê ne wek Birêk Makxor. Fe ji bo wê ez yanî ez ji bo pirsa sereke em em lê vegerin yanî mesela ku rola Tirkiye di di vê de em em teqîma me ji vê meseleyê re dibêjin Tirkiye xwe li pêlê siwar hat. Ne ku ku Tirkiye mesela ana tedî yanî ew ê ku yanî êk yanî êk wek tedî bi şopînin xwestin êk yanî ê ser asta heremî ku şopînin rewşenbîr in siyasetmedar in lêkolîner in temametî dibêjin dibêjin Tirkiye ew a tedî serkêşiya vê hemlê gişî dike. Yani tedî me destpêkê jî me got me got ev mesele ev hemle Tirkiye ne têdeyî Brîtanyayê Amerîkayê Ta Tirka İsraîlê. destpêkê di wefxwe jî got got heya me Tirkî bil fi'l jî ne têde. Yani ana em em vegerin heta deqa dawî jî yani civîna a gil Qeterê çêbû a gil Dewhayê çêbû berî hilweşandina Esed bi rokê bû. Di wir de Tirkiye dîsî jî ban şand ji Esed re got were. Yani Tirkiye encamê got ana. Jî tune bû bêjin. Ne got hayê jî tune. Zanîbû hilweşî. Lê çê dixwest ki di wek bêjî deqeyê dawî di bigê ser got nehêlim ji ber ew ê nedixwest ki Esed bihilweşî. Ew ê dixwest ki yanî çawa bike mesela Esed têxi bin badora xwe de şert û merca ser wê deyn û tenaz ew ê bike yanî heta dawî jî dixwest ki Esed yanî kêmanî îtîfaqiya Adana kar anîba pê. Belê belê. Ji dervî wêna Tirkiye dixwest ku cebhakê yanî herêmî bê tev Îranê jî. Na ji bo çi yanî Îran dibêjî dibê Tirkiye ew kir yanî xiyanet mer kir. Dibêje yanî ev zîvrandina Tirkiye a û ew zîvrandin jî yanî di baweriya me de em dibêjin Tirkiye ne bi kêfa xwe zîvrandî. Tirk Tirkiye Erdogan tim digot digot İsrail têkev Şamê di ji xwe wek ket Stenbolê yanî behne Min tiştê ev bûyerê ku çê dibin yani bandora Tirkiyeyê as rasterast ne têdeyî. Lê çi dike bi vê wek bêj ruhuneta xwe yani bi wê mana gem bêj bi wê slûbê xwe şêwazê xwe yî ê çawa yani belkî em ne carna jê ne wê nerîne bêjin wek meselen feudalîzma xwe yani bi wî rengê ku ku Tirkiye siyaseta xwe dimarisîne. Tim dixwaze ku di van bûyerê ku hene. Yanî kelandina gokçê dibe tim li wê pêlê siwarê û ji xwe re tiştî xwe wan bûyeran qezenc bike. Niha ana tiştê gok heyî yanî xwe berî gişa xwe giyan Şamê sîfareta xwe Şamê vekir ji xwe û sefîrê xwe jî tehdîd kir berî vê dinyayê gişî. Di wextekê de gok ev dinya gişî wek ana mamoste Mehmed Got yanî muraqibin li ser rewşa ka goşa bi çi awayî dere. Yanî wek em dibînin Yanî muxrecatêke ji beyana Eqebê derket, tiştekî ser erdê asasen heta niha Şamê çênebûye. Yanî desthilatdara gog ana Şamê ez nikarim bi navê wek ez bêjim hikûmeta Şamê, ez nikarim bêjim rejîma Şamê, ez nikarim vêna bêjim. Heta ana desthilatdareke desthilatdarek şikenandî. Ne zêde yanî li gorî silûkê ku kiriye û li gorî yanî ana pêşveçûn yanî Silûkê wê siyasî û hem jî silûkê wê yanî wek bê ê diplomasî yanî bi temametî mesela dawiya wê de ana ji dawê li gêr bêdirson dike mesela îro dawlê kir ku divê ku biryara navnetewî a 254 em lêvegerekê tê bikin yanî ev tê wateya ku ev desthilatdarak ana heyî hêdî hêdî dixwaze wekî sîstemê berê yanî wek çawa Îranê kir Di heftê û niha de çawa Efxanistan kir beriya du sala li ew ê Talîban kir. Yanî got em ê mafê jinê û hiqûqê medenî û ewana em ê giştî biparêzin û ê pêkhata û evana ana jî eynî wî rengî yanî gotara wî baweriya min de wilo yî. Ji bo wê jî yanî Tirkiye dixwaze îstîfadê ji van mesela gişa bike him wî bikişîn malî bandora xwe de lê di baweriya min de lê laibê esasî yanî ê di vê meselê di van bûyera de ne Tirk in û ez dibêjim Wê Tirk yanî wê ew ê bibe. Lê belkî Tirk dixwazin xwe bidin xuyakirin. Rewşek zehmet de. Çimkî li milê dî jî yanî nav ku mişkila pirsgirêkek heye. Yanî niha meselen Tirkiye ev dibêjî dibê ev xeta a a gazê a ji Qeterê dikişîne heta di nav erdê wê û Sûrî û Guşî derbas dibe. Ana îro Îranê ew tehdîd kiriye. Îranê got got ez ê li ko li menbe'ê xînim. Menbe'a gazê a Qeterê ez ê lê xînim. Yanî ev vî meşrû vî projî gişî. Îran jî dixwaze Behrayê tê de bê. Ji zêdeyî wê na mumkin e ew Îran dijîtî yanî rasterast tê kem orta welat. Ji ber ku ji xeta xwe der yanî zîvrandine kir û Tirkiye ji xwe marûf dibê siyaseta. Belê mamoste niha em ê bibêjin weke rola Kurda. Ji xwe îro roja cada kurdî wek weke bêjin adrêsa daxwaza gelê kurd, daxwaza miletê kurd û cada kurd îro yekrêziya kurd ye. Gelo ka wê bi çi awayî wê rola kurdan di vê avakirina hikûmeta nû de wê hebe? Gelo wê kurd bikin hevdu? Gelo wê bê kurda tiştek çêbibe? Gelo ku ana mamoste jî got biryara navnetewî 2254. Gelo tê de mafê Kurda beşdar e wê çawa bê rola Kurda? Wala avana ev zirfê mewduî û zirfê zatî ji me re lazim e ku em wek Kurd, wek herekatê Kurdî li her çar perçê Kurdistanê ku deng bibî yek deng, xwestin ji bo perçê Rojava. Rojava îro bi emis hacê ku hemû etrafê Kurdî, ehzabê Kurdî xwe bikin hev û bi yek dengî derbasî Şamê bibin û dengê xwe bigihîn wana ji bo ku alîkar bin ew cizek jî alî avekirina hikûmet înqaz ana ku tê çêkirin. Heger ne vî şiklê hanê bê, baja min de wê hinekî tade wê, tadekî mezin ji Kurda bê. Lê maalesef Kurdê me pirê wana, îrada wana ne di destê wan de ye. Yanî destê xeyrê wan de ye. Ne li gorî misleha xwe yê wetenî, li gorî misleha miletê xwe Tevî gorî, tevî ku ana tevî ku zirûf hatine. Amerîka, Fransa, xelk, alem giş tev dibêjin dibê gereka Kurd li ser tawleka gurover rûnin û bigihin yek helwestê şanderekî yek yek çêk bikin û berê xwe bidina Şamê û ta roja îro tevî ev jî mirov xwe xwe difikirê ev jî musîba me ye ku alema ji derve îro li ber me digerin ku em bibin yek ku em bi yek dengî derbasî mufawidata bibin. Lê me ezalî ke dîsa jî hezabê me hîna ev ezeziyanê cem wan heye û her yekî ji xwe tiştekî dixwaze. Yani ka ene kesî çi dixwaze? Ev tiştê ene kesî dixwaze nayê qebûlkirin ji binî jî. Yani tiştê wêna ka xwe hel bik, ka ji cihê ku çûyê de derkev, ka ji nû re muesesata ev bikin. Ev hemû di vî zirfê hanê de ne, ne kar e. Karê îro tê lazim hemû bi hevdû re bibin yek deng, xwe isbat bikin di mufawidata de û hiqûqê xwe bieminîn, piştre werin nakokiyê we yê di hundir de hebin, bi hev re nîqaş bikin. Kî zêde yî, kî kêm karin hevdû vegerînin, karin hevdû hevdû bidin meşandin. Ana ne wexta ku ez bê heqê me ev û heqê te ev, ana ne wexta vê gotina hanê. Ana wexta gotina ku em bibin yek û bi hevdû re derbasî van mufawadatanê bibin. Ji ber zirûf ji me re hatine heyandin. Îro Amerîka û Fransa û gelek hin Di nav dixwazin ku Kurd bibin yek û alîkariyê bi me re dikin û me dişînin dû me û werin li hevdû rûnin, werin bibin yek. Ê rixmê vêna jî hîna ew dengê zelalî xweşik ji van komcivînê wana derneketî. Em nizanin ka hadî ka hadî çi merhalê hanê de. Ji bo vêna ê me wek hêviyê me gerek bibin yek û gerek bi yekdengî bimeşin. Ji ber heger nemeşin wê wê yani ev rojek dîrokî ye ez dikarim bêjim. Yani rojê wilo wê nema ji me re biheyî. Yani ku em karibin Carek dî van tiştê muktesebatê ku ketin destê me dem hîmayet hawan em wan bihefizîn. Ê ji bo vêna yani ji Kurda tê xwestin xwe bigihîn hevdû. Dengê we bibî yek, sîwa ji derve bê ew li hundir bê. Û bi hevdû re kêm zêde hevdû qebûl bikin, derbas bibin. Ev hêviyê Kurdan ne hêviyê ehzaba, hêviyê miletê Kurd ku îro li ser sehê ku çavê wana li vê rêkeftina hayê ku bi hevdû re bibin yek û derbasî fawdata bibin. Belê mamoste Welîd ana di baweriya te de em bibêjin wê Kurd dawî de wê bibin yek ser xalên giring girêdayî bi bi çareya Kurdî ve bi mesîrê Kurdî ve. Ana xalên hebûn belkî te dî tê disekinîn yanî ew xalana di baweriya min de ez bêm ew xal hatin raştin yanî bi guhertinê vê dawê çêbûn hatin raştin. Yanî ji her du milat him ji milê Meclisa Kurdî jî û him ji milê PNKê jî partiyên PNKê. Yanî wek em dizanin esas yanî ew bêtir navenda yanî a tedî diyalogê de girêdayî bi du partiyê sereke ne wek bê PYD ser û PDKSê ew Di vê her du kutla de êk tedî bêtir biryar xurt ew in yanî. Niha di milê meclisê de yanî ev pêşveçûnekî çêbûn asasen yanî tedî ewan di îtîlafê de bûn û ew êk yanî çi protokolêk hebûn çi îtîfaqiyatêk wek hebûn jî di riya îtîlafê dikirin. Û heta mufidekî wan di hey'a tefawut jî hebû. Û wek cîgir jî cîgirê serokê îtîlafê jî yekî wana tê de bû zêdeyê wî tekel têkiliyê heta têkiliyê Mamoste Welîd anha em bibêjin şandekî kurdî yekbûn çênebû. Wekî em dizanin ku bendek di hundiriyê a daxwaza enekesê di hundiriyê îtîlafê de hel mesel kurdî hesb muhadat wel îtîfaqatê dewlî ye. Wek ev ev bendê hanê. Ger em bibêjin şandek kurdiyek bû çênebû. Wê î Hey'a Tehrîr Şam bêjin hikûmeta nû wî vê bendê hanêk pêk bînî li gor. Na na. Yanî rewş ne ji ser ez dixwazim ez vê bêjim yanî eynî pirsa te bi awa min bersiva min girêdayî bû. Yanî çi tiştê ku di îtîlafê çêbûyî yanî çi. Îtîfaqiyatê ku îtîlafê di baweriya me de belkî ana nav wan de diyalog çêdibe belkî dibêjin na em ê hîn weke îtîlaf û em ê munaqeşê Şamê bikin na avaya giş refd bûyî Şamê. Yanî Şam dibêjin ne kutlê siyasî û ne heyat tefawut yanî desthilatdara Şamê qezda. Ne kutlê siyasî û ne heyat tefawut û çi îtîfaqiyatê ku çêbûne jî ez dema bi îtîlaf. Yanî ji 2011 heta ana dibêje ez îtîlafê tiştekî nakim. Lê çi heye na Yani tiştê gok heye di milê rêveberiya xweser de mine yani guhartinê gok çêbûn bo merov hikî divê waqeyê biye. Niha rêveberiya xweser sînorê coğrafiya rêveberiya xweser yani wek berî beriya der sê çar roja gok Minbic her Minbic û Tebqa bû û Reqa bû Dêrê bû evana bû û Hesekê bû û Kobanê bû. Niha rewşa gok heyî yani Minbic ser rêveberiya xweser Li ser asasê şerê DAIŞ'ê hat avakirin. Yanî taybet piştî şerê 2017 yanî 2017 tedî hemla Reqa û Reqa û Minbic û heya dêrê derket 2019 û piştî wê rejîm li dar bû. Yanî wê çaxê evan herêma dixwestin wek rêveberiya xweser dixwe tê cî bivînin. Xeyara wan ew bû mîn rêveberiya xweser de. Niha xeyar bû xeyarek netewî pêk hat. Niha yanî em nema bi rengê ku ez nikarim mesela em wek heta wek rêveberiya xweser bi wek partî. Em bibêjin xîtab. Tu nikare gotar divê were guhertin. Yani divê çawa ma ew mecalis ji bo çi çêbûn? Ê mecalisê medenî te diyê wek ew ji bo çi çêbûn wê çaxê? Çêbûn ji bo ku ew îrada xwe wan bi îrada xwe Meclisê Medenî tê bîra me wextê Dêr, Reqa, Rêzgar bûn ji DAIŞ'ê Meclisê Medenî wan biryara xwe da ku 2018 di ku em dixwazin yanî. Em dixwazin yanî tevlî rêveberiya xwe ser bûn û em Bakur û Rojhilatê Sûriyê ava bikin, elam bikin wek wek çawa wek iqlîmekî yanî herêmekî. Ji bo wê ez dibêjim yanî guhartinê ku li aliyê me çi li aliyê rêveberiyê çêbûn. Ew xeyal bi rastî jî rêveberî nema yanî tiştê ku heyî ana di baweriya min de. Amerîka ev mesele hiştî ye. Ne nû rêveberiya xweser hiştî ya jî PYD hiştî ya jî ez partiya hiştî. Ev bi îtîbar herêmeke şerê wê kiriye ser 10 sala şerê wê kiriye Amerîka heta giyandî vê astê. Ne mumkin Amerîka vê jî hazir. Yani bibêjin pişta rastbûn heye ku Amerîka wê pişt ew rexba wê ana ana rexba rêveberiya xweser. Yani wek rêveberiya xweser bi wek Kurd beşê Kurd bi wê Kurd wê bêjin xeyara we destê we de yani dixwazin hûn ê tevlî me wek herêmek nenavendî ya jî rêveberîk xweser hûn ê mer bimînin û dixwazin biryar wan vedigerin. Ana ji bo tedî em bo mesela pirsê ev her du jî ev her du şert û merc hatine raştin yanî. Hem ji aliyê meclisê be hem ji aliyê rêveberiya xweser be. Yanî meselek tenê bûyî di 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 çarçova pêkhat de ya jî wicûda gelê Kurd. Ana gelê Kurd manî bi gotarekê ku bi Şamêr çêke û helwesta xwe bike yek. Di baweriya min de ez dibêjim merhela herî nêzîk û herî derfeta herî mezin îro ye. Heta roja îro rêveberî xweser gotara xwe neguheretiye. Hîn jî bi navê pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê. Lê hîn wan nedane yanî. Van mecalisê wan nedane, mecalisê medenî hene. Ewan hîna ewa xwe nedayî yanî biryara xwe nedane. Tu nizam belkî sibê biryara xwe bide. Belê. Mamosta di baweriya te de wê sibaroja Sûriyê bi çi rengî bê? Pergala wê wek şeklê hikûmetê û demek bi rastî dem nema mamosta dixwazin demke kin. Ana pêşeroja hikûmeta nû a ku tê naskirin pêşeroja wê ana yek dikare bixebitî bi çi şekilî bê avakirin. Ji ber her kes ji alîkî dê tiştekî dibêje. Hinek dibêje wê bê nîzama federaliyeta bê avakirin. Yanî Hesekê û Reqa û Tebga û vê mintîqa coğrafya ku ana mamoste qal kir ê ku ana îro di bin rêveberiya xwe ser de ye di bi terefek û Helebê û Idlib û Humus û wana jî di bi terefek. Wek tê xuya wek tê xuya kirin pêkhateyê Ereb qebûl. Pêkhateyê Ereb ana ka berê jî pêkhateyê Ereb ana di Hesekê de Til Hemîd de di vana de name de ne. Ana heta roja îro jî ew xwe ji me qut nakin dibêjin îdara zatî ew wexta teqsîmat in ew îdarakî federalî ew îdara zatî di hundirê Sûrî dibê avekirin em di vê coğrafya hanê di cê xwe dibînin. Em di vê coğrafya cê xwe dibînin û dengê wan bilind dibe civînê wan got çê dibin beyanê wan got didin dibêjin em em li canibê rêveberiya xweser disekirin û em ê li gor qanûn û li gor nîzama ku ana hatî meşandin mecalisê got çêbûnên muessesatê got çêbûnin hemû milet wek bi hev dûr ciyan dike hemû kes banga te ji partî dem bi rastî banga te ji partî Kurda Banga min ji partî Kurda re ku vê firseta ji destê xwe bernedin. Firsetek hatî gerek hemû li hevdu rûnin û bikin yek qerarê bi hevdu derbas bin. Çi nakokiyê wayî hebin deyînin terefekî meseleyê xwe yê esasî bidin meşandin. Ji ber merhele mûsîrî ye, merhele. Hesasî gelekî di vî zirfî de got em nebin yek wê meselê me wê gelekî bi axirê. Nîv xulek ma mamosta Welîd gotina dawî tu bibêjî ser ser yekrîziya Kurdî. Gelo banga te ji partiyê Kurd here? Yani bêguman na ji vê gotinê esasen pêv nayê gotin yani. Ewan vê gotinê ji tim tekrar dikin yani. Ana û baweriya min de yani ez vê carê gelkî hink yani ez mutefaim di vê meselê de. Yani ewlehek netewî bi rastî. Hebûn Kurda hebûn û tunebûna Kurd veyî. Ne mesela projakê û mesela teşarukiyetê ew. Yani Kurd tiştekî zêde nexwestine. Kurd dibêjin em muxtelif in di ziman de, em muxtelif in di çandê de, em muxtelif in di netewê de, em muxtelif in lê em di coğrafîk siyasî de, di navnetewî de hatiye tespît kirin. Lê gelo wê wê hikûmeta Sûriya nû wê qebûl bike yan na? Sûriya nû ana Sûriya nû li gorî biryarê gog hene bi do do 54 be. Heger muxrecatê ê Eqebê be asasen ti pirsgirêk cem me tune ye. Lê tiştê gog heyî ser erdê Bi rastî jî yanî gorî ku Tirk jî tedexulê dike, dewleta Tirk jî tedexulê di vê meselê dike. Yanî wê astengî wê wê çêbibe. Belê. Mamosta bi rastî dem nema ez mamosta Welîd Çol lêkolînê gelek spas bo beşdariya te di vê xelekê. Spas. Her wisa mamosta Mihemed Nûr gelek spas bo te jî bi beşdarî vê xelekê bû. Mamosta Wurez. Belê. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din bimêne di xêr û xweşiyê de.